Risqallah min el Hesekê. Ez George Selîm Rustullah im. Ji bav û kalê xwe ve ez ji Hesekê me. Ez ji zû de di vî karî de me. Ji dema ku stûdyoya Gabriel hatiye vekirin û heya niha em li vê derê ne. Me yekemîn car ji nîvê sedsaliya borî ve wênekêşiya rengkirî anî parêzgehê. Xwediyê stûdyoya Gabriel navê wî Gabriel bû. Ez bi wî re demeke dirêj mam. Lê li wê derê tenê wênekêşiya spî û reş hebû. Demeke dirêj wênekêşiya rengkirî tenê li ba me hebû. Wî gelek nifşên nû yên wênekêş fêrî wênekêşiyê kirin, ên ku niha li herêmê ne li cem wî derçûne. Em ji destpêka salên notî ve ji Helebê hatin û me li Hesekê şaxeke xwe vekir. Lê stûdyoya me ne li vî cihê niha bû. Me amûrên çapkirinê û hilgirtina fîlmên rengkirî anîn vê derê. Yanî tenê me di wêneyên rengkirî de kar dikir. Çapkirina fîlman û wêneyên rengkirî li herêmeke nêzîkî vê derê ye, li rex qada aştiyê bû. Di sala 97an de me biryar da ku em werin vê firoşgehê. Wê demê tenê em li parêzgehê hebûn, ji bilî me tu kes tune bû. Kar û fîlm li Qamişlo, Dêrik û Dirbêsiyê ji me re dihat û me jî çap dikir. Me karê xwe ne di van amûrên hazir de çêdikir, me di amûrên îtalî yên kevn de kar dikir. Dema em hatin vê derê, me amûrên nû yê japonî anîn, ew jî ev e, ya Fuji ye. Di sala 97an de me li vê derê dest bi kar kir. Lê me ji destpêka notî ve di vî karî de xebat dikir, çap kir û me fîlm çêdikirin. Di fîlmên rengkirî de yên wekî van fîlman ev fîlmên 36an e. Em tenê wêneyan ji vê dikişînin. Ev amûr ji wênekêşan ji me re dihat, me ji wênekêşan re çap dikir. Wênekêş tenê wêne dikişandin, ji me re fîlm danîn, me jî jê re bi qebare, pîvanên cuda, wêneyên nasnameyan û her weke din kar dikir. Me hinek guhertin xist karê xwe. Me şaxek ji wênekêşiyê vekir. Li vir stûdyoyek hebû. Me wênekêşiya kesan, bîranîn û wekî van tiştan dikişand. Her wiha me di beşeke din de jî nasname, pasport û bawernameyên ajotinê çap dikir. Ev fîlm ji me re dihatin, me jî ew tirş dikirin, di hundirê wê de şirîtek heye. Destpêka fîlm tê, em jî wî di tirşkirinê de derdixin. Piştî tê tirşkirin, em wî derdixin û nêgetîv derdikeve yanî wê.